هنرمندا کورد روشان د کنسرتا انکارێدا بە سترîna stranan li ser hezkerên xwe coşeka mezin veda. Di hunerê rewşan da mirov hêlekê da rengekî gelerî di hêla din da jî şêwazekî nûjen bi hev re dibîne. Hezkerê wê jî herî zêde ji vê têkildariyê kêfxweşin. Taybetiya vê konsertê ew bû ku cara yekême ku rewşan konserteka wiha mezin li Enqerê dide. Li ber vî jî salona navenda çanda Nazım Hikmet bi hezkerên wê ve tijêbûn. Enqere ji bo rewşanê jî ciyekî taybet e. Ez ji Enqerê gelek hez dikim. Şagirdbûna min a üniversitê di zanîngeha min li vê derê derbas bû. 5 salê min li vê derê min xwend. Ji loma jî ji bo min ciyekî taybet e jî xweş e. û herî dawî ez bêmqê 2 sal beriye na ez hatûm vê derê konserek dabû. Î sal yani konsera îro konserekî gelek master e, organizasyonek master e, berfirehtir e. Girse her hunermendî li gorî xwe taybetiyekî dihewîne. Rewşan jî yek ji van hunermenda ye. Guhdarvanên wê dema behsa rewşanê dikin, hestê xwe bi kelecana mezin tînin ziman. Ez xwe ji berê ve gelek heyranî wê me û carna egleb gelek Enqere gelek konser nabin barkaya rewşan jî yekemîn e yani pêşenha nabîram ku vê de konser de ji bo gelekî kelecana min jî heye carê yekemîn e têm konsera wê ji bo jî gelek keyf xweş bûn. روشان به من به گوری خو گوری به موزیکا خو اینکه جدای ج موزیکا کردی لیج من خوشات وی جدا بناوی نه پیسی باشیه Piştî turnaya Tirkiye û turnaya Ewropayê dest pê bike. Rewşan wê Rotterdam, Essen, Frankfurt, Köln û her wekî din bajaran da wê konsert pêk bîne. Dilê hunermenda Kurd heye ku derkeve turnaya Amerîkayê. Ew ji bo vî jî hestê xwe wiha radigîne. Amerika ez gelek dixwazim rastî jî gelek guhdarên min jî li wê derê hene ku dixwazin ez jî werim wê derê û dixwazim bên konserên min li min guhdar bikin. Aniha derfet tune ku ez û ekîba xwe min bi giştî werim wê derê lê em dixebitin ez bawerim ku roj bir rojê zûtir em ê werin li wê derê jî konserek bidin hêvîdar. Li pêşiya rewşanê hin xebatên nû hene. Di vê konsertê da jî ew ê stranê ku hê tomar nekiriye ji bo hezkerên xwe strî û beşdervanên konsertê jî ev stranê wê ecibandin. Hunermend Rewşan konsert bi stranên tevgerî dawî kir û guhdarvanê wê jî bi dîlanên xwe hevalrêtiya wê kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.